Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Belê qasê mayî çend rêzikê mayî beşa suh û heşta em dixwazin xilas bikin. Lewra ev bilim hemû bi hev ve girêdayî ye, seb xatirê wî de û dirêj nebe me piç piç kir. Ew jî ev e. Bilbil nedişî bibî te hevdeng, sorgul nedibû bibî te hevreng. Hindî ku di baxî de nazer kir, behsa xwe di gel gulê dizer kir. Dibêje bilbil ev rêzikê henê wî dewa borî de jî me dîsa gotin, bilbil nedikayî bibe hevdengê min. Yanî dengê xwe û dengê min bike wek hev. Sorgul jî nedibû bibîte hevreng, sorgulê jî nedikarî bibe wek min, rengê xwe bike wek rengê min. Yanî rengê me cuda cuda ne, nedikarî vê bikin. Hindî ku di baxî de nazer kir, behsa xwe di gel gulê dizer kir. Hingî vê hirmetê yanî vê zînê, vê renayê, vê delalê di baxî de nazer kir, wî baxî de, di wî baxçê rezê mîra de nazer kir, lê nêrî, lê nêrî, behsa xwe di gel gulê dizer kir. Rabî ser xwe behsa xwe, meseleya xwe ji gulê zer re got. Çi got gulê zer? Kî ey şubhetê aşiqan digergûn. Wey şubhetê min zerîr û zergûn. Holê got ey wek aşiqa digergûn. Yanî aşiq her roj rengê diçin rengek dî de. Hani Tirkî dibêjin ya bir renkten öbür renge girmek. Ey wey şubhetê aşiqan digergûn ji rengê dikeve rengek dî de. Wey şubhetê min zerîr û zergûn. Ey wek min tu zer bîyî û zergûn rengê te zer geriyaye. Bergê diwe sed newa hezarin. Hûn bo çi zerin daîf û jarin. Bergên diwe yanî çiq em bêjin pelên hewe berg pelin sed newa hezarin sed meqamî da sed meqamî dibêjin. Yanî sed meqamî wextê behsa dewayê bilbilê dike sed meqamî dibêjin. Hûn bo çi zerin û daîf û jarin hîn çi re zerbîne û hîn çi re zeîf in, hîn çi re welê jar û perîşan in. Yanî yan şubhetê min dibe memin hûn, an hîn wek min bê memin memê hewe nînin. Kî ez bê mem mame, memê min nelce min e, mem ji min cuda ye. Ez aşiqê mema xwe me, min mem nînin. Lewra wek ku min dipirxe min hûn. Lewra hîn jî wek min xemê hewalê zehf bîne û eceba hûn jî wek min in. Bilbil bi gulê disûre meşgûl, hûn mayîne şubhetê min di mezûl. Heçike bilbile endelî be disûrê gulê meşgûl e. Yanî sûrîtiya gulê jê re hedef e. Li ser gula xwe her wextî dinalit, her wextî dibêjit. Hûn mayîne şubhê min di mezûl. Hîn wek min mane tenê. Çawa ez jî ji memê xwe cuda me, hîn jî bê bilbilîn. Bilbilê hewe nînin lewra hîn zerbîne. Ez û hûn wek hevdû mezûl mane di zerîtiya xwe de lewra ev rengê he ketiye ser hewe. Lewra di elîl û derde nakin, lewra di hezîn û sîne çakin. Ji ber xatirê ku hîn mane tenê mezûl mane, Hûn elîl in, hûn nexweş in, derdenak in yanî çîlekêş in. Derdenak mana çîlekêş e. Lewra dihezîn û sîneçak in. Lewra hîn mehzûn in, sîneçak vêca qelbî pare pare olan. Yanî tirkî dibêjin qelbê hewe jî pare pare ye. Hûn qencî ji bo min re delîl in. Hûn qencî ji bo min re delîl in, hûn bo min di halî de edîl in. Ey ev gulên zer. Ey kî ay dibe ya kî ay vê dide. Ey ev gulê zer hûn qenc ji bo min re delîl in. Hûn delîla min în. Yanî hûn bo min di halî de edîl in. Çimkî halê min û halê hewe wekhev in. Hîn jî bê hûn jî bê bilbil in û ez jî bê mem im. Halê min û halê hewe wekhev dûn e. Xwişkek me hebû ji rengê sorgul. Bêje xwişkeke me hebî ji rengê sorgulê bî. Hilgirtiye wê ji bo xwe bilbil. Bilbil ji xwe re birû çû. Yanî ew xwişka min a ji rengê sorgulê ji xwe re bilbil bir û çû. Ma ha hiştiye bû me endelîbek, mehrûm û sefîl û bê nesîbek. Hiştiye ji min re endelîbek, bilbilek, mehrûm, sefîl, bê nesîb. Ez jî ji zelîl û bê nesîbî zer bûme ji hicrê endelîbî. Ez jî ji zelîliya xwe, ji bênexsîbiya xwe, ji bêpariya xwe zer bûme ji hicra Endelîbî. A yanî Endelîbî ez terk kirime, ez jî zer mame. Dêma min ê sor e erxewanî. Zer bûye wekî we ze'feranî. Ev dêmê min, ev hinarokê rûyê min. Wek erxewan, wek çîçeka dara hinara, ew çîçeka hinara te dî wele sora soratiya wê jî xweş kûke. Zer bûye wekî we ze'feranî. Ew jî wek ze'feranê zer bûye. Hûn jî ey çîçekên zer hûn zer mane û dêmê min ê sor û xweşik û rind ew jî zer mane. Hîca dibêje carek min bi diya min ew bi dilxwah êdî nedikir min ahî. Billah! Eger carkê min bidiya ew yanî ew me'şoqê xwe, ew memê xwe min carkê bidi dilxwah bidîtiya dilxwaz min bidiya, êdî nek dikir min ahî billah. Hêdî ahî ji min nedihat, yanî deng ji min nedihat, ah û enîn û nalîn ji min nedihat. Li vê dide ez Şêxê Xanî manî me hinek teşbîh çêkirin. Teşbîhên xerîb yani teşbîhên belîx zikir kirin. Yani zîn xwe dixe wek gulik vayê zerbî xwe dixe kirasê gulê zerbî de. Hin gulê sor hene ne mehrûm in ji bilbil, bilbil ser wa dixwîne dibêje rengê wa xweşkûk in. Ey gulê zer hîn jî wek min mane bêxweyî. Ez çawa mame bê mem, hûn jî mane bê bilbil. Ez û hîn zeratiyê de em wek hev în. Bi vî şeklî muqayesekî çêdikir û tîne ziman. Em jî ji vê beşa 38 xilas bîn. Heger Xwedê hez bike di vîdeoa pêşiya me de em ê ya 39 bixwînin. Heta em bigihên hevdu bimînin xêr û xweşiyê de înşeallah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.